Armanca dijminên Kurdan ew e ku Kurd bê îrade bin û di bin desthilatdariya wan de bin. Azadiya gelê Kurd destpêka azadiya hemû neteweyan e. Azadî jî bi keda şehîdan, bi fedayîbûna wan tê bidestxistin. Şehîd ew in yên ku nehiştin ku damarên her çar perçeyên Kurdistanê ji hev qut bibe. Şehîd nasnameya gel e û gel jî xwedî li xwîna wan ya paqij û zelal derdikevin û li ser şopa wan dimeşin. Dema we xweş be guhdar û temaşevanên Radya Dirbêsiyê FM. Niha em bi we re ne bi xelekeke nû ji bernama Kaniyên Jiyanê. Xeleka me îro jî li ser jiyana şehîd Viyan Bahoz e. Nasnameya şehadetê wiha ye. Jiyana azad berhema vîna şehîdan e. Navê tevgerî Viyan Bahoz. Nav û paşnav Sîham Ebas. Navê dayikê Sebah. Navê bav Qedirî. Cih û dîroka jidayikbûnê Dirbêsiyê. Cih û dîroka tevlîbûnê Qamişlo 2012. Cih û dîroka şehadetê li Tebqayê heftê Hizêrana 2017. Şehîd xwediyên dilên pak û zelal in, yên ku heqîqet nas kirin û heqîqet jiyan kirin. Armanca wan ew e. Kurdistaneke azad û jiyanekî bi rûmet. Guhdar û temaşevanên me, ji bona em bêtir li ser jiyana şehîd Viyan nas bikin, me serdana malbata wê kir. Ew ê ji me re behsa jiyana wê bikin di nava malbatê de û di nava Tevgera Azadiya Kurdistanê de. Ez Sebah Dawid Mihemed im, diya Şehîd Viyan im. Xwedê zaroktiya wê erê zarok bû, me ji çûkaniya xwe de esebî bû. Pir esebî bû. Yanî zarok hene gerek esebî bi jî çika êşa dilê xwe derdixin. Ê wê dernedixist. Berra hundirê xwe de. Xwedê ez zarok bûn em çûn Şamê. Me kir û nekir law xwendina xwe temam kir sefa şeşa û nema çû. Law got ez ê jî kar bikim. Ez ê alîkariyê bi wir bikim. Xwedê fetrak pir em li Şamê man. Belkî dora şeş sal e em man. Tim ji mir digot, diçû da digot ka em di çi halî de ne. Em ê heta kengî çika dijminê xwe bikin, digot Xwedê me aqilkî bala. Ez wê li Şamê bûm, birakî wê hebû. Di nav wê çaxê karê ciwanan dikir. Got wele ez ê bera ez ê pêr bipeyivim, ez ê ji xwe re tevlî wan bim. Xwedê em li ji Şamê vegeriyan di wan ehdasana de em hatin vir meşek ciwana çêbû, tev meşê bû, hat. Got mama min soz dayî hevala Ez ê piştî sêriya her te bixwim. Min got qîza min tu derijî oxira te a xêrê bê. Ez ne dibêm erê û ne dibêm na. Min got bes tê ji bavê xwe re çi bêjim. Ba ji bavê xwe re gotibû bavê gotibû bi kêfa xwe. Tu derijî oxira te a xêrê bû tu narijî tu bi kêfa xwe. Wê perwerda qenas dayê hedef anî. Fetrakê li ser ma tarê ca doşka danî. Îca ket ser doşka. Û bi Xwedê elhemdillah jêhatî bû. Û elhemdillah serê me ji ber bilind bû jî û em ne poşman bû jî em dibê. Û bi Xwedê hevalê wê heçê alîkarî wan kir giş jê xweş bû giş qalayê dikirin. Yanî têbigorta viyan tenê di vê partiyê de ye. Yanî pir jêhatî bû ne zilmit kêfayê zilmitiyê re dihat ne ebeden ne jî rihê wê diçû ku yek suxrak jê bixwesta. Ku yek ji malê suxrak jekî din bixwesta. Digot her kê karî xwe bike. Digot va hîn çika dijmin di serê we de yî. Hûn elimîn çika dijmin dimeşînin. Hûn ê rûnên, hûn ê ji veyar bê ka filan tiştî, ji veyar bê ka vê filan tiştî. Ew tişt qebûl nekir. Biçûk bûn, diçû medresê, diçû mektebê. Îca xwe hê wê din di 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 bi hev re diçûn. Ê wê ew zarok bû bi tenê diçûn. Îca zaroka bi rê lê dixist. Ê dihat bi wan nikarî, tevatî nediket têmzayê çakra. Îca heywanê wan, çêçik wan, mirîşk dihatin ma hewşa me, diçû hema serê mirîşka dikir û dihilqitan. Ketiye tu çi wa dikê? Ê divê ez bi wan nikarim, ez ji ez heywanê wan bikuşim. Yanî pir esebî bû, esebiyek yanî kes bi xezebayê tune bû. Û bi Xwedê ket nav partiyê jî. Elhamdulillah behsa wê jî dikirin. Xwedê hevalek li vir hebû, telefon da min, got haya dezê pirsekê ji te bêj, min got bêj. Got ana viyan wexta cahilbûna xwe ketibû şixulê nadî şixulê keretên wan. Min got welleh hevalê heqî me wan neşand. Li malê carna birayê wan wan perwerde dikir wan dieliman bes neçû. Yanî di şer jî di elhemdullah pir jêhatî bû behsayê dikirin û di her karî jî. Got di şerê Minbic bûn za ê ku bû. Got ilim ji me re hat got tu bera esayî jî pişta YPG'ê bigirin te dî di cebhê de yî ji bo alîkariyê wan re. Got bi Xwedê em çûn em ketin kemînê. Got wele me dî destik ilim da wan gotibû hevalê jin hevalê YPG'ê hat. Wela ev camêr got dipeyivî bi xwişkayê mezin re qala wê ji xwişkayê mezin dikir got hêsrî jî diherikî. Got got ewel can min biyandî. Got wexta min dî ser vê doşkê û dilîrînê û wî ri wî rayê va dike bijî serok Apo. Û got ev doşka şixul e. Got îca me zilam li hev dinerî. Got me got biner hevalek jin bû ev çete giş vegeran malo em şirin. Wela got sûnd xwar got digiriya jî û peyva xwe digot. Got got hîn dengê lîri lîra viyan diguhê min de. Got got yaxî çi jin e. Xwedê tu tu berê bi tabûra çeta bidibe nager, natirsî. Yanî viyan viyan pir jê hatî bû. Ji her her. Xwedê ana hevalê wê jin jî û hevalê xort jî yanî behsayê dikin ev ser jêhatîbûna wê û ser yanî dil û can ket vê partî. Bi dil û can ha. Yanî yanî karîbû rihê xwe di ber rihê hevalê xwe de. Çîk a êrîşek çê bibaya gi diçûn hemlakê digot a pêşî ez im. Ew wan de wê dida pêşiya xwe. Yanî sebra wê Xwedê ez dê bûm jî û bav jî û xwe jî yanî sebra wê ne mal me dihat. Digot va ma ez têm cem we kaz li hûn li eniya min dinere li eniya we dinerim em çi ji hev fehm dikin. Yanî dilekî şewa di nav partiya xwe de. Bi Xwedê hat malê 15 yek bêtir li mal ma û çû çû ba xwe xwe jî ama fetrakê cem xwe xwe jî mama şixulê pêşeş riya. Wela êvarî hevalê hatin bi şev saet 12 hatin. Got yad got viyan li malê min got na wela cem xwişka xwe yî. Got wela em hatine belkî em herin hemla tebqayê ê viyan rêbera me yî. Ne ew be min rê nas nakin. Min got wela yad li cem xwişka xwe yî. Got tu kari pêr biaxivî bê. Min got îro nikar bê sib bi di sib e got çi tişt pê nayê. Xwedê me telefon daye wê jî telefon daye min got wela hevalê te hatinî bê me herin hemlê. Bera viyan bê mayê. Wela sibê zû hat, sê roj bîranîna xwe ayir mabû Şehîd Birîtan re. Hat hevalê jî hatin, min jê re got jî Xwedê a li vê derê bû xwe hazir kir. Min got viyan got çî? Min got viyan hema van sêriyana jî nere. Min got bîranîna xwe te yî li cem me bi vê carê. Kengî bîranîna wê xelas bû, dixwaze bera bavê te. Te bi tim da carna îcazê bavê wê dibir ku hevalê me dihat. Got mama ez nikarim, got hevalên rê nas nake û ez rêbera wan im, ez pêşiya wan ez ê wan bibim. Him şifêr bû him wê dibir, got rê nas nakin. Îca ku dihat îcaze, ku diçû me xatir jê dixwest em careke biçin, du caran biçana riyê aciz dibû. Berî bimeşe em ji xwişkê gişan got, min got bina hûn derin riyê wê carkê herin riyê nekin du car aciz dibin. Em diçûn riyê we cihê xwe paqij dikir. Got zav çi mesela hûn tên min maçî dikin. Wela xe em giş derv sekinî û xatir ji me xist xwest çû riyê me meşiya. Min dî dîs vegeriya bavê got tu çir vegeriya min got te tiştek ji bîr kirî? Got na. Got ez ê vê carê jî bêm riyê we îca ez ê bêm riyê we. Me nekir tiştek. Ez bi hevala êrd meşiyam, xatir ji bavê xwe xwest. Ji bavê xwe re gotibû vê carê li me helal kin. Ji birayê xwe re pey ştexilî bû, gotibû li me helal kin vê carê ez venagerim. Ew meşiya bû sibe, berê dibê dilê dê delîl e. Dilê min kir tepir. Ez diçûm xwe dihatim ji xwakayê re ez jê meztir Zeyneb bûm. Min got Zeyneb tu viya nirştexilî naştexil. Got wele mama min du cara lê xist xar ştexiye. Ê min got la êm dev jê ber di Xwedê bi wan re. Min got belkî di hemleya de bin di şer de bi lê ne. Û xwînayê berê berê li Serok Apo pîroz dikim û li Çê hevalê serê çiya û li malbatê şehîda tev de dibêjim serî saxî be û em ne poşman in û her bijî Serok Apo. Ez Amara Ebbas im, xweşka Şehîd Viyan. Dema ez biçûk bûm, carna xweşka min dihat Viyan, em hemû direviyan pêşiya wê û em bi kêf diçûn, me xwe davêt himêza wê. Bîranînên me carna em ser firavînê dirûniştin em meqala hev dikir. Carkê em ji dexilî keçika biriyê min çêbû. Me her tişt jêr got, me ev tişt jêr negot. Piştî birayê min ji dexilî ev tişt got, min dî keniya got we xurçika xwe vala kir we ev tişt min re negot. Me got me xwe ji bîr kiribû. Dihat got hingî qala gund bikin, te dî hinek mala apanê bavên hebû. Em carên xwe qas ser hev neçûn. Digot piçkî qala wan kên hûn di malê çawa ne, ev bîranînên me bû. Ez vê helbestê diyarî xweşika xwe Şehîd Viyan dikim. Viyana min, ev çend sal li ser dûrbûna te û hîn e ez di nava xeyala te me. Dengê te hîn li ber guhê min e û rengê te hîn li ber çavê min e. Bes e jî dûrbûna te. Çavê min li ser rêka ku tu çû li benda te me divegere. Bes e jî dûrbûna dewerê min nehêle tenê ez bêriya te dikim. Bi vê dûrbûnê ez her şev şiyar im û ez rojên te di bîra xwe de tînim. Helbesta dinîvisînim ser xweşikbûna te, pênûsa min navê te dinîvisîne. Diket rêza şehîda serbilind im bi te. Navê min Qedrî Abbas e. Ez bavê Şehîd Viyan im. Ji bo zarotiya wê loma dan û stendayê di malê de pir xweş bû. Ya girêdaneyê pir bi televîzyonê jî hebû. Televîzyon jî ser filmê vanê şixulê rabê û keretê û van tiştanê wilo girêdaneyê bi vana re hebû. Yani carna tu dî berê karebe hebû ne wek ana tune bû. Heya sibê karebe hebû. 24 saeta karebe hebû. Xwedê carna em radizan jî em radibûn saet dî sê viyanê ber televizyonê ber wan filmê rabê ber filmê keretê yani filmê wilo tiştê kêfe ji van tiştan dihat. Zarotiya wê bû ev. Esebiya wê şawa wek tiştî neheqî yekî li yekî bikira qebûl nedikir. Ne li ser xwe û ne dixwest kes tadê mesela li kesî bike ya wek kes koletiya kesî bike ya kes soxreta kesî bike. Ez dikarim bêjim birayê wê bigota ka qedeheka pir aziz bû. Ji van tiştana re wilo hinek esebiyê ku hebû. Yanî qebûl nedikir kes kes soxreta kesî bike. Her kê bi şexsê xwe ji xwe re karê xwe bike, tiştekî lazimiya wan bi pêwîst bi bi şexsê xwe ji xwe re çî bike. Ji bo xwarinê jî cara sifre dihat danîn birayê yanî tebîyê nas kiribûn. Ji xwe navê Siyam bû di malê de. Got Siyam ya ya piçikekî wê ya mesela wilo dixwest bes wê bi erz bikinekî. Ya ka wî kepçî bidime. Te dî kepçî davê tu dixeyidî radibû dev dev ji wê şîvê jî berda nedixwar. Heya hinekî bînayê fire dibû nih paş rîja cayê wan tebeyê malê tebeyê nas kiribû. Yani hesabê dikirin jêr parayê didan alî heya bînayê fire dibû jêr nih li halê xwe dihat rûnişt xwe. Berî berî şoreşa me dest pê bû wextê de 2007 heya 2012 li wir man. Li wir jî ew hevalê xwe xwişkê xwe bûn diçûn bevdûr diçûn te dît şolê destpêkê tu karê wê nizanîbûn şolê paqijkirina çeka ev tamayê zêde deziyê zêde bo wan heba tayê zêde carna jê tanîn malê ji xwe re malê yanî malê tev ji xwe re tê kar dikirin. Di mamela dikar dikir. Erê heta 2011 û 12 jî em hîn Şamê bû. Ji ber pir nasê me û gundiyê me jî hebûn û apanê me jî li wir hebûn. Birakê min jî li wê derê yek di du wana tev divegeriya li du wan jî belkî bêtirî salekê em man. Lê destpêka Şamê dest pê kir û Der'a dest pê kir û muzahare çêbûn û em piştî Şamê hatin solê dim hama meşek heya Qamişlo çêbû. Bi wê meşê re wî tev li wê meşê bû, çûn heta Qamişlo, meşa wan heya Qamişlo bû. Ê vedigerij dayika xwe dibê wele min soz dayî hevala ez ê tev li hevala bibim, tevkarê hevala bibim. Ê di wir de dayika wî dibê manda bi kêfa te û tu dixwazî tev lê bibê tu zanî yanî dimîn raya te, qerara te. Yanî em bê nere jî tu bixwazî kîja riyê re bi tê xwe bigihîn. Em zanin hereka hevala û tev li hev Tevlêbûna heval em zan yek bixwaze tu nikare wê bide sekinandin. Gotibû gotibû ma da tu dixwaze qerara te yî wextê tu dixwaze te her dema xebera bavê xwe jî bike. Duê ceza hat min ew destê xwe bir rokê da nema got wele ez az bûme ez herim bigihim hevalê xwe. Min got tu zanî tu dixwaze ez ê ez ê te bim. Ew dihat rojek dil qediya digot wele ez azim hevalê min li wir û ez li vê derê ez ê herim. Îcar deka war digot bavê min vala vê bera ew me bigihînî ciyê me. Destpêka ew zarotiya wê jî ew jêhatî bû. Esebiya wê jî hebû ema jîr bû jî. Yanî tu dikarî bêjî tirs lê tune bû. Berê xwe bida çi illa ew tişt bi xwe bikira. Yanî ew tişkî wilo bû. Rojekê hat cezayê pêşeş ro bû, diriyê neqediya got wele zê herim. Temam got zê te bî we cexêl tabûra Şehîd Edalet bû. Tabûra ê li wir bû. Me got Qamişlo hîmo. Mala xwişka yê li wê derê bi me li wir mizewec. Em çû wir li wir bi xeberî hevalê xwe kir got ez hatim ka kê wer min bibe va ez li mala xwişka xwe me. Telefona cêr got bigê taw akademiyê. Akademî jî piştî me bû. Rabû nizam çawa car de em çûn gihiştin wir. Em çûn tabûrê ama dikaribê ber rojava bû. Roj teqrîben çûbû ava. Em çûn hevalê me jî di wir de haziriya xwe dikin hemla li Hesekê wê dest pê. Min fehm kir venagerî yanî wê ile her. Got em hevalê herin got rext û silah be ez ê rext û silah ji hevala bigirim û cila jî ji wan bigirim. Ez ê ema tu bê ne ez ê ez ê werim. Çi qas berda neda dibê ez ê werim hevala sozdar jî got çênabe. Temam vê carê bi soz carek din hemle hebe li ku bê em ê te bi xwe re bin. Got hemla kî derê derket ma bi te nebir got ma wû weya jî tu dihesibîne hemle. Yanî wilo wek tişkî biçûk diya hemla derbas bûye. Yanî xelas wana tu neh ji malê hatî û tu taban û ji riya dûr te hatî em vê carê te na bes cara bê bi soz em te bi xwe li ku be hemle. Dibê na wele li ez ê ji werim. 12 meha pênca de hemla. Tebqayê piştî rizgar bû çî bû hatin fitrakê wekî cezakê hevala dayê fitrakê li malê bû. Daro bû, pazero bû. Hevalê hatin ku wele hemla Reqayê dest pê dike. Em hatine ji bo em viyan bibin. Ji xwe destpêkê riya xwe bi min xistin şehîdlikê dewamê min bû wel şehîdlikê bû. Hat goya bo malê nas nakin ji bona viyan em hatine tê bi me re were. Xebera min jî heye viyan jî li cem xwişka xwe li Qamişloyê. Tewam goya hatine em her malê wê malê jî nas bikin. Û eger karê wan bi hevdû jî hebe nimra telefonê min bidin wê bi hevdû re biaxivin. Em hatin weka viyan hazir in, wele viyan ne hazir li mala xwişka xwe ye. Ema telefonê em karin hûn karin pê re biaxivin. Telefon danê got ji bona ku tu bê hemla Reqayê dest pê bike heval rê nas nakin xwe. Hevalê tev tabûran nek jî ê neh tevlê bûnê nek jî ne yanî ew dora şeş heft salê di nav wan de mabû û Li wan mentiqa jî mabû rê nas dikir. Ji xwe hemla Tebqayê jî bi dawî bû, rizgar bû. Temam hat rojê ji cem xwişka xwe hat. Xeber da hevala, hevala di çarê meha şişa de bû. Berî şehadetayê bi sê roja bû. Hatin vê derê wê jî haziriya xwe kir, saet dora sê çara bû ji vir meşiyan. Wê her ji bona derbasî hemla Reqayê bin. Di wir de xatir jî xwest ji me tev da xatir xwest. Got hûn ê li me helal bikin. Ema ji mir got ez wê tenê pî pî em bi hev re bûn eyn ji vir em ê daketine. Çûn piştî sê roja jî me Xeberayê hat şehîd bûye. Li wê derê jî got ser ya Tebqaya vala got şehîd ketî li wir şehîd ketibû. Wele ji bo şehadetayê ez pîrozî Serok Apo dikim, pîrozî gerîlê serê çiya dikim. Her însanekî welatparêz û bi şeref û namûs ez pîrozî wan dikim û pîrozî malbatê şehîda dikim û şehîd namirin, şehîd namirin. Bijî Serok Apo, bijî Serok Apo. Navê min Bêlesan e, ez xwişka Şehîd Viyan im. Ez vê strana Seyda diyarî Şehîd Viyan dikim û hemû şehîdan. Diye dil daxa dilê xwe Mi tu mezin kirî bi delalî hêsrê çavê xwe Îroz nabînim lê ber serê xwe Qey xeyîdiye viyana min ji ebdalê xwe Ji ebdalê xwe. Îroz nabînim lê berê serê xwe Qey xeyîdiye viyana min ji ebdalê xwe Ji ebdalê xwe. Ez bimrim haho çav zeytûna min Bila ez bimrim yadê Por xeleka min Bila ez bimrim bavo Bejin beşta Em spasiya malbata şehîd Viyan dikin û spasiya mirovê wê dikin. Li vê derê em digihêjin dawiya xeleka xwe ji bernama Kaniyên Jiyanê. Heyanî xelekeke din hûn bimînin di nava xêr û xweşiyê de.